Dibêje aleyhisselatu wesselam, We eddib ehleke, qîza xwe kurê xwe edeb bike, terbiyê bide wan, exlaqê îslamê bielimîne, helal û heram ji wan re bêje. Wextê ku sed kurê mirov hebê û her sed kurê mirov tarik selat bê û pêxember nas nakî, ku ez îro bêjim navê bavê pêxember çi ye? Navê diya wî çi ye? Navê kalkê wî çi ye? Çend zarokê wî hene? Li ku çêbûye? Çend navê pêxember hene? Exlaqê pêxember çiqas e? Kesik zû bi zû cewab nadê vana. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam. Weeddib ewladeke, zarokê xwe terbiye bidin. Qîz, kur ferq nake. Lewra terbiya keça Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam, ew kesê ku du qîzê xwe bi terbiye, bi iffet, bi namûs, bi şeref mezin bike û wan bizewicîne, Pêxember dibê ez û wî di cennetê de bi hev re ne. Du qîz. Îca wextê ku sê bê û çar bê û pênc bê, lutfa Xwedê Teala mezin e. Lewra Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam emrê me kir ku em zarokê xwe edeb bikin li gora exlaqê Pêxember aleyhisselatu wesselam. Gelî cemaetê lewra Xwedê di Quranê dibêje, Ve inneke le ala xuluqin azîm. Ey Muhammed aleyhisselatu wesselam, tu xwedî exlaqê mezin î. Yanî kes nikare wesfê pêxember bide ancak Rebbil Alemîn wesfê wî da. Mewlida pêxember hurmeta pêxember heq e. Mewlida wî heq e. Mewlida pêxember sunnet e. Heta di cihê na dibe ferz lewra hezkirina pêxember ferz e. Aleyhisselatu vesselam. Zikrê pêxember ferz e. Wextê got dibe la ilahe illallah Muhammed Resulallah îman kamil dibe. Îman kamil dibe bi hezkirina pêxember. Xwedê di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Qul ve in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah. Eger ku hûn ji min hez dikin, Qul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Eger ku hûn ji Xwedê Teala hez dikin, bibine tabi'ê min. Ê Xwedê Teala ji we hez bikî. Wextê ku tu ji pêxember hez nekî, Xwedê ji te hez nakî. Wextê tu mutebaeta wî nekê Xwedê ji te hez nake. Ji bo wilo dibêje ger ji Adem bê heta dinya hebê, her serê însanek 300 dev hebê, her di devkî de hebê 300 ziman, wesfê husna te bêjin her zeman, ew ji milyonkî yekî nakin temam, lew ji nûra heq tu çêbû ey îmam. Şefaeta pêxember heqe aleyhisselatu wesselam. Wesiyeta pêxember dewam dike. Wesiyeta pêxember emr e. Emrê pêxember Xwedê dibêje Ya eyyuhellezîne amenû atî'ullaha ve atî'ur resûle ve la tubtîlû a'malekum. Ey ummeta Muhammed bi ya Xwedê bikin, bi ya pêxember bikin, emelê xwe îmha nekin. Wextê merov bi ya Resûlê Ekrem nekî, merov bi ya Xwedê nakî. Dibêje Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje وأدب أهلك وولدك بما ينفعهم عند الله ويقربهم إلى الله وأحسن إلى جيرانك. ما گو پێخەمبەر دەبێ زارۆکێ خۆ تعلیم و تربیە بکە تشتێک و منفعەتێ بدێ دینێوان و ئاخرەتاوان ئەی ئومەتامە جیرانێ خۆ ڕە باش بن. واحسن الى جیرانک جیرانێ خۆ رە باش بن قیمەتێ جیرانێ خۆ زانبن شەڕێ وان نەخوازن گۆتیە رسول اکرم علیه الصلاة والسلام ولا تقطع ولا تقطع اقاربك اقاربك گۆتیە ji ehlê xwe hez bike Di nav xwe û ehlîtiyê de qut meke. Yanî çûn û hatin bera hevê bi telefona bê, bi mektûba bê, mutleqa merov bi ehlê xwe re êke irtîbatê jê nekî. Gotiye we zû rehîmeke weselhum we la tel'an ehede min xelqillahî teala. Ey ummeta min, le'net kelîmesî bila ji devê we dernekeve. Mexlûqê Xwedê Teala lanetê li wan neynin. Heywan dibe, însan dibe ille êgo Xwedê Teala lanet li wan aniye. Gotiye lanet kelîmesî ey ummeta min ji devê we dernekeve. Lanetê li însana neynin, li heywana neynin ille ew êgo Xwedê Teala lanet li wan anîbe. Gerek lanetê mero neynê. Lewra le'net dûrbûna ji rehma Xwedê Teala Azze we Cel. Gotiye Resûlê Ekrem aleyhi salatu vesselam و اکثروا التسبیح والتهلیل والتحمید والتکبیر ای امتا me bila dewamî zimanê we şil bê. Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah Allahu ekber. Ey ummeta me vîna zehf bêjin. Bela dewamî zimanê we vê bêjê. Gotiye tesbîh, tehlîl, tehmîd û tekbîr wesiyeta Pêxember aleyhissalatu vesselam ku em vana bi cih bînin. Wela ted'a qira'atel Qur'an ey ummeta me Qur'anê bixwînin û pê emel bikin. Qur'anê bixwînin û pê emel bikin. Ka bê Qur'an ji me re çi dibêje? Lewra dibê Qur'an wekîlê min e. Qur'an wekîlê min di nav we de ye. Qur'an di nav we de ye. Qur'anê ji bîr nekin. Qur'anê bixwînin. Gotiye Ala kullî hal yanî kengî roja ku dibe şev dibe ro dibe Qur'anê bixwînin dewamî ji Qur'anê gafil nebin. Dibêje aleyhi salatu vesselam ولا تكن جنوبا ولا تدع حضور الجمعة. Gotiye ey ummeta me ولا تدع ولا تدع حضور الجمعة. Gotiye li mêja înê zehf xessas bin. Ey ummeta me gotiye în ji eyda qurbanê û ji eyda remezanê efdeltir e. Di ser wê erdê de ji înê efdeltir tune. Du rik'et li mêja înê gotiye çêtir ji hezar rik'etê berî li mêja înê. Yanî roja înê ku du rik'et li mêj tu bikî Xwedê Teala bi hezarî qebûl dikî. Ya ummeta min, în li cem Xwedê qîmetlî ye, mezinê roja ye, lewra Xwedê Teala bavê me Adem tê de xulq kiriye. Bavê me Adem tê de çû cennetê. Bavê me Adem roja înê cedê derket, wê qiyamet roja înê rabê. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam, Ey ummeta min, kî ji we êvara înê û roja înê go bimrê û ehlê îmanê bê, ezabê qebrê jê re tune. Ji bo re dibêje, dibêje wela tede hudûrel cumu'etî, Ey ummeta min, hayê we ji nimêja înê hebe. Lewra qeza wê tune ku derbas bû çû. Weka firsetekî, weka heyatê ye, weka doktor e, gerek mero nimêja xwe li înê bernedê. Welel cemaetî wel îdeyn wanzur kulle ma lem terda. Roy gotiye nimêja cemaetê jî hûn bikin xêra wê mezin e. Ticareta axretê ye. Li mêja her du eyda gotiye bikin. Wesiyeta Pêxember aleyhissalatu vesselam. İnşallahu Teala êvara duşemba pêşiya me eyn weke wê rojê Pêxember hatiye dinyayê aleyhissalatu vesselam. Îca sadece ne got mero bicivê di wê rojê de. Exlaqê Pêxember heta roja qiyametê. Heta tiştê ku me got, walla heta qiyametê jî xelas nabe. Exlaqê wî û meziyeta wî û qenciya wî. Lewra Xwedê Teala kamilî mukemmil kiribû. Dibêje Xwedê Teala Azze we Cel, got ez temamê pêxembera re. Pêxemberê beriya wî heta ku wan pêxember qebûl nedikir Xwedê Teala û nedikirine pêxember aleyhisselatu vesselam. Mesela pêxemberê mezin ulul azem dibe felîza cealehu fi rutbetil azîmetil muqeddeme Xwedê Teala rutbakî dayê ku neda kesekî. Ve iz exezna mîthaqe minen nebiyîn mîthaqehum ve minke ey Muhammed ve min Nuh ve Îbrahîm ve Mûsa ve Îsa ibne Meryem. Çi pêxemberê ku hatiye gotiye Muhammed tesdîq bikin. Teva gotiye me tesdîq kir. Lewra Resûlê Ekrem Îmamê peyxembera ye. Serwerda peyxembera ye. Serwerda însaniyetê ye. 18,000 alem ji bo navê wî çêbû. Muhammed aleyhisselam mana wî çi ye? Ew ê ku medhê wî zehf tê kirin. Wesfê wî zehf çi got? Wesfê wî wextê rojê pênc carî em dibêjin di ezanê de û eşhedû enne Muhammeden Resûlallah. Temamê kaînatê. Şev sal 12 meh. Wesfê pêxember tê gotin. Eger li vir dibê şev, li qita Amerîka dibê ro. Eger li wir dibê şev, li qita Afrîka dibê ro. Sal 12 meh Xwedê Teala wesfê pêxember didê aleyhisselatu vesselam. Îca pêxemberê me dibêjê Xwedê Teala azze ve cel dibê di ayeta Qur'anê de Leqed caekum rasulun ey ummeta Muhammed Xwedê ji me re dibêje suretê Tewbe dibê min pêxemberek ji nav we rakir ji we ji nav we rakir min enfusikum ew jî beşer bû azîzun aleyhi ma anittum wallahi wilo ji we hez dike wilo ji we hez dike Xwedê Teala dibêje Xwedê Teala mutalli'ê ser qelba ye Dibê ji we hez dikê wextê ku strîk dikevê lingê we li Medîneyê wî eziyetê dikişênî. Şerq û xerb, şerq û xerb. Dibêjê ezîzun aleyhî ma anîttum herîsun aleykum. Wilo hersa wî ser me heye, wilo ji mer duşkunê me ye. Dibêjê bîl mu'minîn reufur rehîm. Xwedê Teala di sîfetê xwe danî. Reuf zehf muşfîq, rehîm zehf rehîm e. Îca gelî cemaetê em nikarin wesfê wî bidin ancak Xwedê Teala wesfê wî di Quranê de. Wesiyeta me jî li gêncê me, li qîzê me, li xortê me, li zarokê me, li ixtiyarê me, li alimê me, li meşayixê me ku em tev di exlaqê Pêxember aleyhisselatu wesselam di xwe de cema bikin. Xortê me jî û qîzê me jî terbiyelî bin û exlaq û şeref û ifeta wan cîh de bê. Ixtiyarê me zakir bin. Gencê me zakir bin, dewamî ehlê cemî û cemaetê bin, exlaqê wî heyata wî zanibin, ema me'el esefî şedîd îro di mala kê de heyata pêxember kîtab heye we ya xwendiye ji zarokê xwe re. Gelê cemaetê wesiyeta pêxember ku em ji pêxember hez bikin, lewra hezkirina pêxember îman pê kamil dibe. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Bi heqê 124,000 pêxember aleyhisselatu wesselam ku reîsê wan weka ku Xwedê Teala di Quranê dibêje Ma kana Muhammedun eba ehedin min ricalikum welakin Rasulallahi ve xatemen nebiyyin Resûlê Xwedê Teala û xatimê pêxembera Îmam el-Murselîn Mezinê pêxembera ye, îmamê pêxembera ye, roja qiyametê serwerda pêxembera ye, roja qiyametê şefaetê wê li me bikî, ya Rabbî tu me û zarokê me û zarokê ummeta Muhammed û zarokê gundiyê me, qîz û xortê gundiyê me tu wan salih bikî, tu wan alim bikî, wan iffetlî bikî, ya Rabbî tu destê wan di destê pêxember xînî aleyhisselatu wesselam, ya Rabbî tu wan bi şerefa pêxember şeref bikî aleyhisselatu wesselam. Gelî cemaetê em tev gerek bi hevdû biêşin li ser exlaqê pêxember aleyhisselatu wesselam ku çilo pêxember me dêşê. Ê ku ji pêxember hez bikî wê biya pêxember bikî. Wê exlaqê wî ji pêxember bielimê. Wê ji Xwedê Teala hez bikî. Lewra hezkirina Xwedê Teala hezkirina pêxember e û hezkirina pêxember hezkirina Xwedê Teala ye. Xwedê di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Ve in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhbibkumullah ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin li ruhin nebî aleyhissalatu vesselam ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve cemî'i zurriyatihi lillahil fatihatu ma'a salawat.